guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, ev du bername ne em qala felsefeya İslamê dikin. Di felsefeya İslamê de me qala felsefe Yunana antik û wergerên berhemên Yunana antik kiribûn. Belê. Di sezona berê de gava me qala Aristoteles kiribû, me gotibû di felsefeya İslamê de Aristoteles wek muallimê ewel yani mamosteyê ewilî hatiye binavkirin û berhemên wî hatine xwendin. Belê. Dixwazim ji têkiliya di navbera felsefeya Yunana antik û felsefeya İslamê de em dewam bikin. Têkiliya di navbera felsefeya Yunana antik û felsefeya İslamê de têkiliyeke çawa heye? Di serî de dikarim bêjim ev têkilî û girêdaneke dîrokî ye. Di dîroka felsefeyê de felsefeya Yunana antik berî felsefeya serdema navîne. Felsefeya serdema navîn çi felsefeya Hristiyaniyê çi felsefeya İslamê ne mümkün e ku bêyî felsefeya berî xwe felsefeyê bidomînin. Loma felsefeya Hristiyaniyê û felsefeya İslamê wek du şaxên felsefeya serdema navîn felsefeya Yunana antik ji xwe re wek bingeh qebûl kirine, felsefeyên xwe li ser vê bingehê ava kirine. Eger bê bîra te û guhdarên me di felsefeya Hristiyaniyê de jî metem qala bandora felsefeya Yunana antik dikir. Bi taybetî di felsefeya patristik de me behsa bandora Platon û di felsefeya skolastik de me behsa bandora felsefeya Aristoteles kiribû. Te got têkiliya di navbera felsefeya Yunana antik û felsefeya İslamê di serî de têkiliyeke dîrokî ye. Belê. Di vê çarçoveyê de dixwazim dîsa vegerim pirsa xwe ya ewilî. Ji ğeynî têkiliya dîrokî em têkiliyeke çawa dibînin di nav her du felsefeyan de Murat? Felsefeya İslamê di navbera sed salên heşt û niha de deng veda û di felsefeyê de tenê li ser çavkaniyên dînî nesekinî. Helbet di nav çavkaniyên felsefeya İslamê de pirtûka pîroz, Qur'an, metnên İslamiyên pîroz, nîqaş û mijarên teolojîk hebûn. Lê li aliyeke din de jî felsefeya Yunana antik hebû. Şaristaniya İslamê di sed salên heft û heşta de sînorên xwe fireh kir û birêya Bizans û Süryaniyan felsefeya Yunana antik nas kir. Piştî vîya jî felsefeya Yunana antik birêya wergeran di felsefeya İslamê de cih kirt. Lê ev cih girtin bi tenê xwendin û dubarekirina felsefeya Yunana antik nebû. Em li vir sentezeke entelektüel dibînin. Yani filozofên felsefeya İslamê felsefeya Yunana antik rasterast nexistin nav felsefeya İslamê. Fikr û nêrîn û têgehên felsefeya Yunana antik li gor çanda xwe, li gor çarçoveya İslamê veguherandin, şîrove kirin û bi vî awayî felsefeya xwe ava kirin. Di bernameyê berê de me qala berhemên hatine wergerandin kiribûn. Felsefeya İslamê biriya wergeran felsefeya Yunana antik nas kiribû. Ev xebatên li ser wergeran çawa dest pê kiriye û çawa pêşketiye em vê mijarê hinekî vekin Murat? Wek me got felsefeya İslamê di sed salên heft û heşta de felsefeya Yunana antik nas kir. Di dema Abbasiyan de ev nasîn zêdetir bû û bi awayeke sîstematik bi rêk û pêk bi pergal meşiye. Bi taybetî di dema Xelîfe Memûn de ev xebat zêdetir bûn. Di sed sala niha de gavam tên sed sala niha li paytexta Abbasiyan li Bexdayê xebatên wergerê tên teşwîk kirin û bi vî awayî gelek berhem werdigerînin zimanê Erebî. Ji zimanê Suryankî, ji zimanê Yunanî gelek berhem werdigerînin Erebî. Di navan berheman de berhemên li ser mantiqê hene, li ser tibbê, li ser matematîkî hene, berhemê li ser metafîzîkê hene. Gava em li wergerên wê demê dinêrin em wergerên ji rêzê nabînin wek te behs kir. Di bernameya ewilî yan jî a dudiyan de bû. Te gotibû di dema Abbasiyan de ev xebatên wergerî wek projeyeke dewletê
meşyaya. Ku Xalife Memun navendeke ava dike ji bo wergeran teşvik bike. Yani bir desteği heyza siyasi evxabatên meşandin em dibînin. Sedema veya çiye? Wergerên berheman çima awqaz girîng e ji bo wan? Xebatên wergerê jaliyekî ve xebatên çandîne. Belê. Lê jaliyekî ve jî pêvajoyeke siyasî ye. Yani belê merakeke heye, merak dikin ku ka Yunan çi gotine, çi fikirîne, çi nivisîne. Lê sedema biya meriv nikare tenê bi wek merakeke entelektûel rave bike. Pêdiviyên rojane ne. Tıp, astronomi, matematik, gava em li van beşan dinêrin, vana ne tenê beşên teorîk in. Alî wanê pratik derdikevin pêş. Yani ji bo dermanê nexweşiyan tıp lazım e, ji bo teqwîmê astronomî lazım e, ji bo karên rojane û ji bo mîmariyê matematik lazım e. û ji bo vana jî lazım e ku li zanînên berî xwe binêrin. Çimkî felsefeya Yunana antik û çanda Yunana antik jî wîsa ava bibû. Thales wek filozofya ewlî binav dikin. Matematikê ji Misrê elîmî bû, çend cara çi û Misrê hatibû. Matematikê ji wir elîmî bû, astronomiyê ji çapkaniyên Mesopotamya û Babilê elîmî bû. Felsefe û çanda İslamê jî birêya wergeran zanînên berî xwe nas kirin, xwendin û tiştên nû li wan zêde kirin. Te got xebatên wergerê jaliyekî ve xebatên çandîne jaliyekê din ve jî pêvajoyeke siyasî ye. Belê. Ev meseleya pêvajoya siyasî dikarî hinekî ji me re rave bikî hinekî vekî Murat? Yani Sezgin bi zorê me dixî nav meselên siyasî. Ez fer dikim tu dixwazim berê xwe bide aliyekî din. Helbet. Lê giring e. Rast e giring e. Helbet yani ji bo vîya divê em pêşî hinek qala rewşa siyasî ya Abbasiyan bikin li dîrokê binêrin. Berî dewleta Abbasiyan, dewleta Emewiyan hebû. Emewî di dewletê de ferqek mezin xistibû nav Ereb û qewmên din. Yani tu Müslüman bî jî ne giring bû ji bo wan. Ji bo dikar û barê dewletê de cih bigirî, pêş ve bikevî, divê tu Ereb bana. Yani ferqa Ereb û qewmên din hebû. Ji xwe yek ji sedemên têkçûyîna Emewiyan jî ev polîtika bû. Piştî dewleta Emewiyan ji holêra bû, Abbasî dewleta xwe ava kirin û wek Emewiyan pêşanî nedan Ereban. Ji bo Abbasiyan a giring Müslümantî bû. Loma di dema Abbasiyan de ji qewm û milletên din gelek kes Müslümantiyê qebûl kirin. Mînak gava em li wê demê mêze dikin li Îranê dînên wek zerdeştî û manîheîzmê berbelav bû. Gelek kes ji baweriyên zerdeştî û manîheîzmê derbasî Müslümantiyê bûn wê demê. û di rêveberiya dewletê de bûn xwediyê meqamên bilind, hatin ciyê bilind, karên giringdan destê wan. Helbet divê em qala meseleya bacê jî bikin, baca ku dewlet ji Xristiyana digirt, du qatê baca Müslümanan bû. Yani ferqek em li wir dibînin. Ji ber vê sedemê ji gelek qewm û milletên cuda gelek kes di dema Abbasiyan de Müslümantiyê qebûl kirin, sînorê wan berfirehtir bûn û ev rewş jî ev mezin bûn, ev qelebalix bûn, ev cudahî bi xwe re hinek pirsgirêkên nû jî derxistin meydanê. Pirsgirêkên çawa Murat, pirsgirêkên bi çi şeklîne yani wekû bername jî ew ê dirêj bi vê pirsê. Belê. Tu dest bi bersivê bike ez jî qehweyên me dagirim qehweyên me. Na ez bi xwe werdikim yani bersivê kin bidim û derbas bim wê rehettir be her diçe ez meselê dirêjtir dikim. Wala tu zanî tu kêfa xwe bi mezinbûna dewleta Abbasiyan û firehbûna sînorê wan nüfusa dewletê zêde bû. Belê helbet. Lê di nav nüfusê de tiştek ecêb hejmara Müslümanan li gor baweriyên din kêm bû. Yani her çiqas dewlet, îdareya dewletê di destê Müslüman de bana jî Müslüman kêm bûn di nav dewletê de. Bi taybetî li aliyê Mezopotamya jorîn, li aliyê Îranê, belê ji li Îranê ji zerdeştiyê ji manîheîzmê gelek kes derbasî Müslümantiyê bûn. Lê
li İranê hin jî zerdeştî baweriyeke xurt bû û alîgirên wî zêde bûn. Dîsa baweriya manîheîzmê bi vî şiklî bû. Di dema Abbasiyan de polîtîkaya li hemberî qewmên din hinek guherî bû, me qal kiribû. Lê ji bo baweriyên din rewş neguherî bû. Yani bi taybetî piştî Xelîfe Mensûr îktidara xwe xurt kir, li hemberî îktidara Abbasiyan bertekên baweriyên din zêdetir bûn. Musulmanê dev ji musulmantiyê berdan û derbasî baweriyên cuda bûn, zêde bûn. Di vî warî de zerdeştî û manîheîzm bi taybetî derketin pêş. Berhemên li ser manîheîzmê zêde bûn, muxalîfên İranê îdeolojiya împaratoriya zerdeştiyê derxistin pêş û li gor vê îdeolojiyê tevgeriyan. Di navê atmosferê de, di navê gengeşiyê de li hemberî talûkeyan Xelîfeyê Abbasiyan Mehdî fermaneke balkêş dide. Ji aliman re dibêje li hemberî van baweriyên cuda ji bo destê musulmanan xurt bikin, pirtûkek amade bikin. Balkêşin. Li gor te qal kir em nîqaş û gengeşiyên di nav baweriyên cuda de dibînin. Laliyeke musulmantî, laliyeke din ve jî baweriyên wek zerdeştî û manîheîzm. Helbet di bingeha van nîqaşan de armancên îdeolojik jî hene, fikrî jî hene. Di nav vê gengeşiyê de Xelîfe Mehdî li hemberî bawerî û îdeolojiyên cuda çima pirtûk û xebatên îlmî dixwazin? Balkêşin. Ya ez viya jî bêjim di dema Xelîfe Mehdî de li hemberî bawermendên manîheîzm û zerdeştiyê şer û pêvçûnên pir mezin çêdibin. Ji wan her du baweriyan gelek kes tên kuştin bi destê Abbasiyan. Xelîfe Mehdî wan wek zindiq ji rê derketî îlan dike û wek armanc pir diçe ser wan. Yani di navê atmosferê de di nav şer û pêvçûnên di navbera musulmantî û baweriyên din de Abbasî nabêjin em şûrê xwe deynin û bi wan re nîqaşên entelektûel bikin. Qirkirinên pir mezin pêk tê. Li aliyeke din ve jî ji bo hêza xwe ya fikrî xurt bikin, berî xwe didin xebatan. Yani fehm dikin ku ji bo li hemberî bawerî û îdeolojiyên din fikrên xwe baş biparêzin, di nîqaşan de, di nîqaşên fikrî de zora baweriyên din bibin, wan îkna bikin, pêdiviya wan bi berhem û çavkaniyan heye. Te got baweriyên din dixwazim veya bipirsim. Heya niha wek baweriyên cuda te qala zerdeştî û manîheîzmê kir. Belê sezgî min gotina te birî dixwazim tiştek biçûk bêjim. Eger bê bîra te heman mesele di felsefeya Xrîstiyaniyê de jî hebû. Felsefeya Xrîstiyaniyê ew serdema ewilî em wek felsefeya apolojetik, felsefeya parastinê bi nav dikin. Ew jî ji bo baweriya xwe biparêzin li hemberî dînên din, felsefeya Yunana antîk wek bingeh qebûl kiribûn. Ji bo wek çawan bêjin wek kiraseke entelektûel lêkinê wek bala dewlemenda jî bikişînin. Çünkü wê demê Xrîstiyanî piranî di nav feqîr û koleyan de belav dibe, wek rêya azadiyê xwe nîşan dide. Ji bo bala dewlemend da jî bikişînin, rengê felsefe Yunana antîk têgehên wan dixin navê. Bi taybetî di dema Clement Origenes teviya dikin. Yani ji bo bêjin way baweriya me ne baweriyeke ji rêzê, baweriyeke entelektûel jî. Heman mesele divê dişibin hev. Yani de meseleya Xrîstiyaniyê de jî ev rewşe bû. Vê çavê ez ببورم gotina حقی خو حلال کن. خوش حلال. من بحثا چیکه دکر باورین جدا. حیان آوک باورین جدا ما قالا زردشتی و مانیهیزم کر. دوی اتمسفری در روشا خریستیان و جهویان چوایی. یعنی جی عالیه هزا سیاسی، جالیه هزا باوری دروشکه چوادنه. دروشکه چوادنه دولت عباسیان ده خریستیان و جهو جالیه سیاسی و وک تعلقیک ندهاتن دیتن. او قصه زوان تونه بو، جخو هجمار روانجی او قصه نزیده بون. و جالیه حقوقی و مافو حقی وان هاتبون دیار کرن. چونکی او خودی باوریه که سماوی بون، باوریه که یک خدایی بون. Yani vak bavermendin ye Xwedayî bacên xwe didan dewletê û li dêr û kenîşteyên xwe îbadetên xwe dikirin. Jalî siyasî ve wek talûkeyeke nedihatin dîtin, lê di nîqaşên dînî de destê wan pir xurt bû.
ji aliyê fikrî ve entelektüelên baş bûn çimkî felsefeya Xrîstiyaniyê çend sed sal berî wan derket û berhemên baş, xebatên baş destê wan de hebûn. Xelîfe Mehdî vê rewşê baş fehm dike, yani dibêje belê di şer de em dikarin bi şûr zora muxalîfan bibin, lê divê em ji aliyê fikrî ve jî xwe xurt bikin. Ji bo îdeolojiya xwe baş biparêzin, ji bo baweriya xwe baş biparêzin. Xelîfe Mehdî ji bo amedekirina pirtûkan û ji bo wergerên pirtûkan ferman dide. Ev xebat berî Mehdî di dema Xelîfe Mensûr de jî hebû. Lê Xelîfe Mehdî cara ewilî wek xelîfe bi awayeke fermî ferman dide ji bo amadekirina xebat û wergeran. Vê serdemê de yani kîjan pirtûk tê wergerandin? Destê me de naviyan jî çavkanî hene gelo? Belê, yani bi vê fermana Xelîfe Mehdî pirtûka Aristoteles a bi navê Topîka tê wergerandin. Çima ev pirtûk yani çi taybetmendiya vê pirtûkê heye û çima bi taybetî Topîkaya Aristoteles tê hilbijartin? Sedemek wê taybet heye? Belê, berhema Aristoteles a bi navê Organon berhemek el ser mantıqiye û ji 6 cildan an jî 6 pirtûkan pêk tê. Berhema Topîka ji van 6 berheman yek e. Di vê berhemê de Aristoteles bi taybetî li ser diyalektikê disekine. Yani weke ku em dikarin bêjin qala huner û rêbaza nîqaşê dike. Nîqaşeke fikrî çawa dest pê dike, li gor kîjan rêbaz û argümanan dimeşe, ji bo nîqaşeke rast divê mirov çawa bifikire û çi bipirse, li hemberî pirsan divê mirov çawa bersiv bide. Yani ji bo nîqaşên fikrî wek nexşeyeke amade kiriye. Loma bi taybetî ev pirtûka Aristoteles tê hilbijartin. Xelîfe Mehdî vê berhemê dixwîne û tiştên de elime di nîqaşeke de jî bikartîne. Çawa nîqaşeke çawa? Xelîfe Mehdî ji bo berhema Aristoteles wergerîne Patrikê Nasturiyan Timoteosê Yekemîn wezîfedar dike. Timoteosê Yekemîn pir baş bi Yunanî zane. Timoteos berhemê wergerîne Erebî. Xelîfe Mehdî pirtûkê bi baldarî dixwîne ji bo nîqaşê ba Timoteos dike. Çima ba Timoteos dike? Timoteos hem ji dîneke cuda ye, dikare ser baweriyên cuda pêre nîqaş bike. Hem jî berhema Aristoteles baş zane. Metodên diyalektika ku Aristoteles qal kiriye baş zane. Bi vî awayî Xelîfe Mehdî cara ewilî wek xelîfeyek beşdarî nîqaşeke li ser Xristiyanî û Musulmantiyê dibe. Acib bi rastî jî yani jaliyekî ve bi muxalîfan bi şûr û mertalan şer dikin, lê jaliyekê din ve jî şerekî fikrî, şerekî entelektüelî em dibînin. Ji bo veya jî xwe amade dikin. Belê, yani me ji mesela wergerê dest bi bernameyê kiribû. Berhemên Yunanan çima û çawa hatin wergerandin. Ev berhem ji nişka ve nehatin wergerandin. Pêdiviya wan bi van berheman çêbûn, yani ji bo astronomiyê, ji bo tibbê, ji bo matematîkê, ji bo parastina bawerî û îdeolojiyê ji wan re çavkanî lazim bûn. Loma berê xudan çand û berhemên Yunanan. Çimkî ji aliyê dîrokî ve Yunan ji wan re xebat û berhemên girîng hîştibûn, kulliyateke pir mezin hîştibûn. Helbet Yunan jî van xebatan ji berî yên berî xwe girtibûn û zanînên nû li wan zêde kiribûn. Thales matematikê ji Misrê elimî bû, astronomî ji Babilyan elimî bû me gotibû vana. Musulman jî vê xeleka dîrokî ji Yunanan hilgirtin û tiştên nû lê zêde kirin. Giringiya dîrokê li vê derê derkeve holê di bernameyê berê de jî de çend cara qala têkiliya dîrok û felsefeyê kiribû. Yani şert û mercên dîrokî bandoreke tesîreke li ser fikr û ramanên felsefî çêdike. Di mijara wergeran de jî em heman tiştî dibînin. Polîtikayên Emeviyan, avabûna dewleta Abbasiyan, rewşa siyasî ya wê demê bêyî ku mirov vana zanibe, mirov nikar vê meseleyê jî awayekî baş fehm bike. O elhamdülillah miqala vana gişa kir ser. Erê te kir. Em ê heqê te teslîm bikin.
Murat qahwa me jî qediya em hatin dawiya bernameya xwe wek Mala xudê hava. gotin ke dawî tiştekî dixwaze bêjî. Ji ber ku em hatin dawiya bername ez xemgîn bûm. Ez ya bêjim. Ya wek gotineke dawî di vê bernameyê de me hewl da ku em qala têkiliya di navbera felsefe Yunana Antîk û felsefe İslamê bikin. Ev têkilî bi wergerên berhemên Yunana Antîk pêşveket û xurt bû. Filozofên felsefeya İslamê bi van wergeran felsefeya Yunana Antîk nas kirin, alimên felsefe Yunana Antîk tiştên nû li wan li elimandanê xwe zêde kirin, têgehan li gor çand û baweriya xwe veguherandin. Têgehên Platon, Aristoteles, Plotinos di felsefeya İslamê de cihkirtin, yani di siyaseta Farabi de cihkirtin, di metafizika İbn Sina de cihkirtin. Ev werger û ev sentez dûre derbasî Ewropayê bû û di pêşketina felsefeya skolastik de roleke mezin hilgirt ser milê xwe. Yani ji bo berdewamiya dîroka fikrî, dîroka felsefeyê xelekeke giring teşkîl kir. Sezgin berî ku em bername bigirin dixwazim çavkaniyek navî çavkaniyek bêjim. Li ser vê meselê bi rastî jî pirtûkeke bi xebateke baş e. Pirtûka Dimitri Gutas. Greek taught Arabic culture, yani ramana Yunanî û çanda Erebî. Qala vê pêvajoya dîrokî pir baş dike. Xebateke baş li ser vê meselê kesên bixwazin bixwînin wek çavkanî pêşniyar dikim. Baş Murat saata te xweş. Xweştir. Em xatir ji guhdara bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din, mijareke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.